Merhaba Godar'ın podcast'a Azadiya Valat. Em ve heftiye jî bi mijar û navarokeke cudal pêşberî wene. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk û ji 27 Sibatê ve dest pê kirî û bi pêşinyar û rêya ku ji aliyê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan ve tên pêşinyar kirin ve di dome û berdewam dike. Di vê hefteya ku melpişt xwe hiştî de jî bi rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan re du hevdîtin pêk hatin. Yek ji aliyê heyeta demê û ya din jî ji aliyê malbatê vebû. Em ê jî îro di vê podcasta xwe de hewl bidin balê bikişînin ser van hevdîtinên pêk hatî û pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî. Mêvanê min ê îro hevserokê Dem Partiyê yê Wanê Veysî Dilekçi ye. Hevalê Weysî bijin tu bi xêratî sersera serçavan hatî. Bixêradinîz, spas dikim û ji bixêratin serçavetin. Gelek spas malê hava. Hevalê Weysî yani belkî wisa wekî destpêkê de beriya ku em berê xwe bidin her du hevdîtinên ku di nava heftiyê de pêk hatî rêberê gelê Kurd hem bi malbatê re hem jî bi heyeta demê re jî hevdîtinek pêk anî. Beriya ku em balê bişînin ser naveroka wê ez dixwazim sa ji destpêka ku ev sala ku nîve pêvajoyek hatiye dest pê kirin. Di nava vê sala ku nîvê de deman bala xwe dikişînin serê. Bala xwe didinê de hem li rojhilata navîn hem li cîhanê gelek bûyer qewmîn, gelek tişt qewmîn û di rewşa heyî ya niha de vê pêvajoyê em ê çawa bigirin dest? Belê. Serî da em ê bêjin yani bi rastî rojhilata navîn ji bi sed sala aslında nava qeyranekî de derbas dibe. Daha zêdetir yani sed salî zêdetir e nava qeyranekî de derbas dibe. Sedema wê qeyranê redkirûnê înkarkirina aslında millet hane. Em bêjin ne pêşketina demokrasiyê ye, ne pêşketina azadiyê ye. Desthilatdariyê bi sed salan xwe didomînin, em bêjin wek otorîter hêzê xwe dimeşînin. İrada gela navan rêxistina de yan ji nava van rêveberiya de cihê wan tune ye. Ji ber wî çendî ew qeyran her tim didome. Herî dawî em bêjin qeyran daha mezintir bû. Sedema wê jî aliyekî em bêjin kesê emperyalîst dixwazin rojhilata navîn de hinek angorî xwe, angorî pergala xwe hinek veguhertina çêbikin. Aliyê de jî hemberî wana desthilatdarê bi sed salan e dixwazin em bêjin rejimê xwe bidomînin. Arê de jî em bêjin yê wenda dike gelin. Ji vê çerçevê elbette Türkiye jî daha zêdetir ew qeyran jiyan kirin. Di ser înkarkirina hebûna Kurda, ser înkarkirina nasnama Kurda, Kurd neqebûl kirin ji ser wî çendî ew qeyran jî ji Türkiye'ye de jî hate jiyan kirin. Elbette bedelê giran jî hatin dayîn. Roj bi rojî elbette ew qeyran giran bû. Yani zêdetir belkî daha çend cara ji bo ku pirsgirêka Kurd çareser bibe em bêjin diyalog hatin çêkirin ama ji wî awayî de jî çi serkeftin jî pêş neketin çima ji ber ku pergal ji hebûna xwe de israr dikir. Veguhertin em bêjin ji ser esasê demokrasiyê, ser esasê em bêjin azadiyê, ser esasê hebûna gelan azadiya gelan xwe ne veguhert ji ber wî çendî pêvajo ser neketin. Herî davê ev sal nîve piştî 27 Sibata 2025 banga rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan merheleyeke nû hate dest pê kirin. Serî da Birêz Öcalan aslında ve 30 salî zêdetir e dixwaze pirsgirêka Kurd bi rê aştiyane çareser bike. Riya şîdetê ne raya çareserkirinê ye. Ji ber wî çendî jî divê ku hebûna gelê Kurd, nasnama gelê Kurd werin qebûl kirin, ser wî esasî jî pêvajoya aştiyê em bêjin dest pê bike. Samimiyetekî mezin danê ortaya. Tişta ketî ser milê wî got ku tişta ez dikarim bikim hem aliyê teorîk hem aliyê em bêjin polîtîk de ez dikarim tişta dikev ser milê min hêzeke min heye ez dikarim bikim ew jî pêk anî. Yekemîn em bêjin bang ji PKK kir, PKK kongre xwe pêk anî, em bêjin dev ji çekan berda, samimiyeteke mezin danîn holê çek şewitandin. Ji ber wî çendî xwest ku ji wî esasî dewlet jî gava bavêje. Elbette piştî wê pêvajoyê rojhilata navîn de jî qeyran nesekirin aslında.
Di serî da navbera Sûriye, İsrail, Filistinê da belkî bi salan şer didomin, disa em bêjin tesîra ku kesê emperyalîst dixwazin rojhilata navîn hinek tişta bikin bi destê İsraîlê, ji hemberî gelek dewleta em bêjin şer û pevçûn hebûn. Di Sûriyeyê da jî em bêjin 14-15 sale şerek didome krizekî pir kûr hebû. Di vê derê de jî elbette di Rojava Kurdistanê de gelê Rojavayê jî em bêjin rêyekî nû vekir aslında rêya siyemîn, rêya em bêjin demokrasiye, rêya em bêjin wekhebiya gelan her milletek dixwaze bibe îradeyek û bi îrada xwe rêveberiyê xwe kiriş bike. Rêya siyemîn da pêşiya em bêjin Sûriyeyê. Ama ne rejim hate veguhertin, ne jî kesê dixwastin ku ew rejim hilweşe û dewsa wê rejimekî di ava bikin, angorî xwe ava bikin. Ne dixwastin rêya siyemîn çêbibe. Elbette piştî hilweşandina rejima Sûriyeyê de jî em bêjin kesê hatin bûn desthilatdar bi destê hinek kesa alîkariya Tirkiyeyê gelek hêzêdinê êrişî pergala em bêjin Rojavayê Kurdistanê kirin. İşte nexwestin vê derê pêşketin çêbibe tewaiya Sûriyeyê em bêjin belav bibe, êrişên mezin hemberî Rojava pêk hatin. Tabii ev bi destê tenê rejima Sûriyeyê ne bi alî İsrail hêz girtin, alî em bêjin Amerîka hêz girtin, Tirkiyeyê destek dawan. Ji alî hêzên hegemonîk belê evana daha zêdetir nexwestin ew pergala Rojava pêş bike ve ji wî awayî de jî êriş çêbûn. Disa jî elbette rêberê gelê Kurd bi rol û misyona xwe dahiliyeta pêvajoyê kir û disa jî nexwest pêşiya aslında şerê navbera gelan girt. Ji ber wî çendî ji bo em bêjin pêvajo daha bi nava tenduristiyê da bêmeşandin ji ser vî esasî rêya müzakerê diyalogê dawe kirin. Elbette merov dema wana hemiya dirêne ku pêvajoyek ku ji aliya rêberê gelê Kurd Birêz Calan hatî destpêkirin pêvajoya aştî û civaka demokratîk çeqas ezem e, çeqas girîng e ji bo rojhilata navîn. Aliyekî pirsgirêka em bêjin Îranê îro pevçûn heye, şer heye, pirsgirêka Filîstînê heye, pirsgirêka milletê rojhilata navîn gelek pirsgirêkê wan hene, ji ser wan esasa merv hemû dema lê dirêne ku ew pêvajoya aştî û civaka demokratîk ji bo gela bi rastî jî pêvajoyekî pir em bêjin heyatî ye, yani wî esasî me dikare lê birêne. Ez vir de dixwazim ketim navberê. Evvelî wî yani bi rastî jî dewsa tabloyeke ku yan bêjin ya rojhilata navîn rewşa di sala ku nîvê de ku hatiye asteke çawe hem rewşa rojhilata navîn hem jî girîngiya pêvajoya di vê rewşa heyî de dewlet bi alê bikişîne ser wî alî wê ez dixwazim nekî em di vê çerçeveyê de dema vê tabloya heyî em lê mêze dikin. Di şert û mercê rojhilata navîn ya heyî de ev pêvajoya heyî em ê deynin ku derê. An jî em bêjin demam berê xwe didin navaroka wê nakê berê xwe didin gav û pêngavê ku têne avêtinan jî ji bo aliyê Kurd dibêjim bêguman hassasiyeteka mezin ji hemû partî û sazî û hemû aliyê Kurdan ji bo vê pêvajoya heyî ji diasporaya heta gelek aliyê ji bo vê pêvajoya heyî milê xwe dest û xistine bin kevir û çi ji destê wan tê çi ji destê Kurdan tê ji bo ku ev pêvajoya heyî berdewam bike li ber xwe didin û ev ya ji bo demê jî em dikarin bêjin. Dema mirov vê çerçeveyê de lê mêze dike ji bo aliyê Tirkiye, ji bo aliyê dewletê heyî çima bêdengiyeke bi vî rengî heye. Yani belê dema dijî got, yani bi rastî jî divê ya em bêjin ew pergalê bi sed salan xwe didomînin ya wê werin veguhertin yan jî mixabin hilweşanin re rûbirû dimînin. Yani ev jî zirara herî mezin dide gelê rojhilata navîn. Ji ber wî çendî jî
îro dema Brêzo Calan ev pêvajoda dest pê kirin wî çaxî jî anî ziman îro jî tîne ziman dibe hêj rojhilata navên bi tehlikeyekî mezin re rûbirûn ya çima bi rastî nêzîkî mesela nebûne aslında ji bo çareserkirinê esasên demokrasî û azadiyê berçev negirtine, dest negirtine. Ji ber wî çendî her kesek dixwaze rojhilata navîn bibe hêzek. Ji vî avayî de jî elbette dibe qeyrana rojhilata navîn ji Türkiye yani çareserkirina qeyranê em Türkiye din dest pê kirin. Çünkü rol û misyonekî Türkiye her rojhilata navîn de. Brêzo Calan vê derê de aslında nêzik dibe. Heger Türkiye'de serî da pirsgirêka Kurd û hemû pirsgirêkê dinê bi rê demokrasî û aşîtiyê pêk werin vê tesîrekî mezin rojhilata navîn jî bike. Tabii vê pêvajoya piştî 20 heftê Sibatê nêrînên dewletê jî aslında gotinê dewletê jî yan jî sernavê dewletê em bêjin daxuyaniya dide gotinê wana jî bi rastî jî tam angorî pêvajoyê girîngiya pêvajoyê derdixine pêş ama mixabin aliyê pratik de kemasî hene û gav nayên avêtin. Çendî em bêjin meclisê de komisyonek hatibe ava kirin ev komisyona hevdîtin pêkanî bin gel Brêzo Calan jî hevdîtin pêkanî bin û raporek jî amade kiribe ama aliyê em bêjin zagonî de qanûnî de gavna avêtin piçekî pêvajoyê giran dike. Piçekî baweriya gelan, baweriya gelê Kurd, em bêjin baweriya rêxistin û saziya hinekî dişkêne. Ji ber wî çendî jî dibe ku lez û bes dewlet ji vî avayî de dibe rêyê qanûnî de gava bawêje. Herî davî em bêjin nava vê heftê de jî gel Brêzo Calan de hevdîtin pêk hatin. Yekî em bêjin heyeta demê re hevdîtin pêkanîn ku ya ku derketî çapemeniyê ku me şopandî Brêzo Calan di ser vê qeyranê disekine ser qeyrana rojhilata navîn disekine û girîngiya pêvajoyê derdixe pêş û çiqa dibe ku lez û bez gav bêne avêtin. Em bêjin ji bo ku yekemîn tabii ki eve belkî daxwaza Brêzo Calan nebe Brêzo Calan daha zêdetir belkî wîna nayne ziman ama hem hemû tevgerê Kurdan û yê aşîtî û demokrasiyê dixwazin dibe ku statûya Brêzo Calan serî da diyar bibe. Brêzo Calan ku rol û misyona xwe li nava pêvajoyê de pêk bîne. Ji bin tecrîtê de ji greva İmraliyê de em bêjin 12 metrekarek ciyekî teng da nikare vê pêvajoyê eva adilane jî nîne. Mirovê jî dikare behsa tecrîteke heye. Belê tecrît heye yani tecrît işte mehê carekî yani ji du meha carekî gel heyetekî hevdîtin eva dide xuya kirin ku tecrît hêj heye û giraniya wê jî heye. Ji ber wî çendî Brêzo Calan divan şert û mercan de belkî wê nanake pirsgirêk ama her kesek jî dibîne sermuzakere Brêzo Calanê dema sermuzakere diku dibe şert û mercê wî jî angorî wî şertê jiyanek azad û şert û mercê em bêjin ji bo xebata xwe pêk bîne ew şertana divê pêk werin. A duyemîn dibe çerçeva qanûn be ava kirin ew çi ye ew jî dibe ku gerîla tevlî pêvajoyê bibin yani tevlî siyaseta demokratîk bibin. Ew jî rol û misyona xwe bilîzin daha zêdetir hêzê bine pêvajoyê. Madem dixwazin mesele çareser bibe wekî din jî em bêjin qanûnên belkî hinek tişt qanûn ve guhertin jî hevce nakin. Rewşa hevsiyê em bêjin girtî hevalê girtîyê ku nexweş şert û mercê wana disayê cezayê wana qediyane û cezayê wan têne şewitandin ewana lez û bez dibe ku ewana holê rabibin û ew em bêjin dawayên siyasî yê wek em bêjin kobanî kompas dawasî wek wana dibe ku ewana lez û bez holê rabin ku samimiyetek û baweriyekî bide civakê. Disa ew îrade gaspkirina gelê Kurd dibe ku holê rabe qayûn baş ve bên kişandin û îrade gelê Kurd disa em bêjin cihê xwe bigire û wê pêvajoyê bide meşandin.
evana dibe ku lez û bez bên kirin baweriya me heye yani ne ku em bê bawerin ama gavna avêtin hinekî vê baweriyê dişkêne tabii daxuyanî tên dayîn herî dawê em bêjin aliyê AKP ve jî aliyê MHP ve jî hinek daxuyanî hatin dayîn bên piştî aydê lez û bez hinek gavê bêne avêtin ew jî dizanin rewşa rojhilata navîn çi qas girîng e ji ber wî dibe lez gav bêne avêtin em vê baweriyê dinin wek dem partî jî elbette nava hewldana dinin wek heyeta me nava hewldana dine çerçeve ew qanûn bê ava kirin û ew çerçeve qanûn ji gel Birêz Öcalan bê parve kirin Birêz Öcalan ji fikr û remanê xwe bêje ku ew jî bikeve meriyetê û lez û bez em bêjin pêvajoyê daha bilezgînî bê meşan din. Ez wekî ewka dawî jî wekî em bêjin seraxatina dawî jî ji ber ku em ber bi dawiya podcasta xwe ve jî diçin ez dixwazim hinekî balê biçînin ser ewkê jî di hevdîtina herî dawiyê ya heftiya mir pişt xwe hiştî de behsa ji aliyê rêberê gelê Kurd ve behsa qanûnekî tê kirin. Li ser wê çerçoveya heyî yanî tu dikarî tiştekî bêje gelo an jî bi naverokayê de çi heye çi tê pêşniyar kirin. Ya detaya we ne em tam nizanin em ê bibêjin Birêz Öcalan pêşniyara wî dibe ku heft heşt xala gire ew qanûn pêk bê û gerîla werin tewle jiyanê û tewle siyaseta demokratîk bibin. Em bêjin şert û mercê hevalê işte em bêjin dervey welêt vê çawa be ji ser wan esasa aslında em dikarin bînin ziman yan jî aliyek dijî em bêjin ser ewa statûya Birêz Öcalan belkî hinek tişt werin veguhertin ji ser wî esasî em benda wê ne yani daha zêdetir em belkî yek carê pirsgirêka Kurd tevahî çareserkirina ve belkî mümkün nîne em bêjin hinekî girêdayî make zagonê ne em bêjin nasnama Kurdî bê naskirin ji aliyê em bêjin ji bo zimanê Kurdî hinek veguhertin were çekirin elbette vene belkî vê demê ne rojevê dabin ama aliyê ji ku bê pêvajo ser bikeve ji ser van xala dibe ku em vê bawerî din gav bêne avêtin yani daha zêdetir ser rewşa gerîla yani gerîlayê çawa tewle jiyanê bibin çawa tewle siyasetê bibin ji ser wî esasî em vê bendê dabin. Belê. Wekî gotina dawî tişteke dilê zêde bike ji bo wî pêşa rojê ji bo wî zêdetir pêvajo bawayekî aştiya ne bawayekî ku ji heft û aliya ve jî pêk were tê çi bêje tiştekî ku dilê zêde bike. Belê yani meriv dema rewşa Tirkiyeyê dirêne û pêvajoyê dirêne hinekî bê samîmiyetî derdikeve pêş. Aliyekî belkî hemberî demê yan jî em bêjin saziyê me ve gavê çi êrîş tunene tu ew tu operasyon tunene ama yê muhalefetê hemberî muhalefetê îro hinek operasyon hene ev jî zirarekî mezin dide aslında pêvajoyê dibe ku lez û bez dev ji wan tiştan bên berdan û ji bo pirsgirêka Tirkiyeyê tevahî pirsgirêka Tirkiyeyê ya sereket demokrasî ye dibe ku demokrasî çareser bê çareserkirin dibe ku van tiştana dew jê bên berdan aliyê din ji gotin sernavê dewletê em bêjin Devlet Bahçelî belkî gotina dibêje gotinê gelek girîng jî dibêje ama dibe ku pratika wan pêk were lez û bez rast e muhatabê yekemîn û yê sereke Birêz Öcalan e ji bo pirsgirêka Kurd ew adreseke rast e dibe ku daha zêdetir û Birêz Öcalan rol û misyona xwe pêk bîne. Ya duyemîn em bêjin gotinê Devlet Bahçelî ku aliyê em bêjin AKP yan jî aliyê meclisê dibe lez û bez bilezgînî bibne wesilaya gavavêtinê yani aliyê qanûnî de gav bên avêtin bi gotin tenê terê nake û samîmiyeta herî mezin ku gavavêtin e ji wan najî dibe lez û bez pêk bê
Rojhilata navin ciyekî birasî gelek giring e û dem gelek giring e. Saatek bile gelek demek gelek dirêje gelek giring e. Ser vî şeklî dibe ku nêzik bibin rayadarê dewletê. Ji ser van esasa jî em jî bendêne înşallah mesele ve biriya demokratîk were çareserkirin û gav bi lez û bez bên navetin. Em hêvîdarin yani roj bi rojê hêviya me daha dijî mezin dibe yani. Havalî wê sêr bijim gelek spas maliya va ji bo ku tî rûboyê mêvanê me yê podcastê. Ji spas dikim malava sağ Me gelek spas. Belê guhdarên podcasta Azadiya Welat me vê heftiyê jî hewl da em berê xwe bidin pêvajoya ku 27 Sibatê de hatibû dest pêkirin û hê jî berdewam dike. Me bi hevalê xwe Hevserokê Dem Partiyê wanê Veysî Dilek çîre me hewl da ku em balê bikişînin serê. Em bêjin heta podcasteke din bimênin xweşiyê de dem baş.